Celta dilî lêdaye û bûye egerê wê çendî giyanê xwe ji deze li gur ew zanyariyên Roda yê bi dest me keftîn ku vî kesî ev şûfêrê Tirkiya ku xudanê vê barhelgirê bûye ku diyare yani nefta xam li ser rêya Herêma Kurdistanê bû Tirkiya îna û bir ev bû mawê du roja li gur zanyariyên destpêkî lê ew polîsan bi çav dîtî û me wekî bijîn zanyarî jî wergirtîn ku zêdetir îsê rojaya ji ber ku leşê wî gelek warimtiye bûye egerê wê çendê ku yani beşeke leşê wî kirim bigehne bêhneka geleka pîs ji varan têde niha yani ev rêya niha ez li ser rêya nîvdewletiya navbera bijîn Iraqê û welatê Tirkiya de ku dîsan jî parêzgeha dûkê bi îdara serbexuya Zaxove tête girêdan pêşî pênc xulekan yani polîsan termê wî îna derê ku li cihê ew cihê îstirahetê bû ne li cihê yani hajûtina trombêlê bû ku pişt wî kuşinê ev ku sarê tajûtin cihê bihên vedane heye li wêrê bû lew ma jî dergeh girtî bûn pencer girtî bûn ev bû mawê du roja ye kes pênehesiya lê li gor zanyariyên polîsan dayne me ku termê niha hatiye vegastin bû pizîşkiya dat li parêzgeha dûkê û ev bijîn kerestên niha hîn bînin evên erdî ev ew pêdewîstiyê tûyê dixwarinê ne û bû mawê çend rojan ev yanî ew Piçek xwe dîrkein li gur Mawî diyar e gelo xelkê ku derê ye diyar e? Tulverê bûye wextê hîvî derheta niha diyar nîne tune zanin ku xelkê Tirkiyaye ne Kurd e karê wî yanî înan û birna ya neftê ye ji Herêma Kurdistanê dîtin bû Iraqê bû welatê Tirkiya heta niha nehatiye piştrastkirin ka hatin çûna wî an karê wî ji kirê bû kirê lê wekû a diyar ku ev barhelgire karê wan ew e ku nefteyê ji Herêma Kurdistanê Iraqê berin welatê Tirkiya û berû vajî ev e yanî rêkeka nîvdewletî ye eva niha ez li ser ku kevîte gundê merîna yek ji xelkê gundê merînan ez wergirim hîvî dar kêko yanî bêhnehatiye hewa kekî pêhesiyan rastî em hingî pêhesiyan dema polîs hatîn ku me jî hestî piçirî danê tosa nekir çûnkî rêkeka serekî ye bara pitiriya siyarat rawistin projat rawistin belî me ne ku tiştekê xerîb bû bi hewe trombêlek di roja li vê rastiya ne çi tiştê xerîb posa tê danî ne çûnkî çî trombêl hene li vara rastin proja bara pitiriyê şwaniyê tên ku vegavê meselan heker cihê me cih nebit ku siyara xwe xalî ketin an teqrîben bara pitiriya cara jî siyare gele cay li vêrê rawistiya bûn ku sirawaya xalîkirinê nehatiye mesela cihê xewê bûye bara pitir bû cihê ku baweriyê li nêzîkî sah hat rawistin saiqê biyanî û yên iraqî bi xwe jî belê çi asanî yanî ev ku mesela ev te bi xwe bi çav dîtiye tu wek xelkê vê deverê belê e min bi çav dîtiye û ez xelkê vê deverê me jî te şev bînî gelek trombêlên barhelgir vara rastin belê e belê e çûnkî me bi xwe jî ya hey bi siyara balgir ve hel me bi xwe ya hey em zanin ka edet û teqalîdê tu yê çawan e gelek spas belê hîvî dar li gor ew zanyariyên yanî yên dest me ketî heta niha jî ev trombêlên barhelgir beşeke ji wana yanî bû bîtin ji rêkeka geleka dîr bihên lew ma jî li varan yanî heta ku sira wana bihêti ku derbazî sinûrî bin bêna xwe ve den li vêrê dizanin ji hevalê xwe dizanin ku ev e yanî hişta yamayî nêzîkî demjimêran yamayî wek ku bînin ev e yanî kişî dîme nînîne bes em belê hunar kişî balîfka wî ye heta niha yanî bêhneka geleka pîs ji vara tetin hîvî dar bêhneka wasa ketiye yanî derdûrên yên vê trombêlê hemî gelek yanî bêhneka ya mirov a mirin yanî diyar e çi bêhn gelekî spas hunar reşîd tu ji ser riya dihokê li gel me bûyî